Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hemd û pesn her ji vî Allahê Rabbul ku Rabbê alemê ye, selat û selamê Xuda li ser pêxemberê me be, seyyîdê serwer û rêzan û serokê wî Muhammed be aleyhi selat û selam. Û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî yê ku di riya Xuda de cîhad û xebat kirine û li ser çiqay ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja qiyametê. 27 ê meha Nîsanê ji sala 2019 a roja Şemiyê yanî roja Sebtê li gundê Xelîla li camî em vê dersa dixwînin ji Riyadussalihînê di Mala Muslim ê Mala Mezûra ji hedîsê Pêxember aleyhîsselatu wesselam behsa çi dana xêr û bereketa tenêmayînê yanî tenêmayîn wek tenê bî tena serê xwe bî. Rabbê alemê di sûretê Zariyat ayeta pêncihî de hale dibêje, Fefirrû îlellahî înnî lekum minhu nezîrun mubîn. Fefirrû îlellahî baskî Xwedê ve baz bidin. Yanî baskî dînê Xwedê ve, baskî taet û îbadetê Xwedê ve baz bidin. Înnî lekum mînhu nezîrun mubîn. Bêguman ez ji we re hişyarvanekî eşkere me. Ez eşkere eşkere ez we hişyar dikim. Ji Se'dê kurê Ebî Weqqas Xwedê jê razî bê dibê min ji Resûlê Xweda bihîstê yeqûlu înnellahe yuhibbul ebde teqiyyel xeniyyel xefiyye. Rabbê alemê hej çi dike? Hej wî ebdê teqwadar ê çavtêr û ku qenaeta wî hebe î zengîn yanî dilê wî û çavê wî zengîn û el-xefî ew ê ku wilo ji însana î veşartiya yanî zaf xelk pê nizanin. Çawa? Ji bo ku her tim meşgûlê bi îbadet be ya, bi taat be ya, zaf dernakeve nava însana, î di wilo ji însana ra î veşartî ya, wilo î xefî bê. Ha Xwe Teala hej wan însanê wilo ê teqî, ê teqwadar û ê zengîn yanî zengînê ku nefsa wî, dilê wî zengîn yanî qenaeta wî hebe û ê xefî. Bêguman Xwedê Teala ji bendeyê mutteqî û yê dewlemend yan yê ku dil û çavê wî têr û yê ku veşartî yan yê ku bi kar û kiryar û îbadetê xwe ve mijûl e û ne li ber çavê xelkê a Xwedê hejvayî wilo dikî. Dîsa Ebû Seîdê Xudrî Xwedê jê razî bê dibê, Zilamekî got ji pêxember re, Got, Eyyunnâsî afdalu ya Resûlullahî, Ey Resûlê Xwedê, qencê însana kî ya? Qala, Pêxember jê re got, Got, Mu'mînun mucahidun bî nefsîhî we malîhî fî sebîlillahî. Bawermendekî got bi nefsa xwe û bi malê xwe di riya Xwedê de cîhadê bike. Mu'mînun mucahidun. Bawermendekî xebatkar û cîhadkar. Bawermendê got cîhadê bike. Bawermendê ku xebatê bike bi nefsa xwe yanî bi bedena xwe, bi malê xwe di riya Xwedê de xebatê bike. Ji bo ku dînê Îslamê bela bike li ser wê erdê, bike hakim, bi nefsa xwe, bi bedena xwe, bi malê xwe cîhad û xebatê bike. Mu'minê mucahîd ku cîhadê bike. Di Îslamê de cîhad heye û ferz e. Ji bo ku ne bi dilê hineka ye em behsa cîhadê em ê êdî nekin. Em ê behsa cîhadê bikin. Cîhad heye, emrê Xuda ye. Çima kafir herb û şer û pevçûk û fitne û fesadiya kuştina dikin? Lê çima bila misliman bawermend ji bo ku dînê Xwedê li ser erda Xwedê bikine hakim bila ew cîhadê nekin. Wê cîhadê bikin helbet. Ev hezar sal e ku misliman dewleta îslamê çênebû. Qeyd ev hezar sal e ji dinyayê herb û kuştin çênebû. Ji xwe 400-500 saleke ku kafira. Welatê Misilmana hemû talan kiriya. Qewet mezinatiya dinyayê hemû destê kafira de ye. Ê îdî Misilman Îslam hê nebû hakim. Ev 400 500 saleke ji xwe îdî yekcar Îslam nebû hakim. Dewletê kafir Amerîka, Îsraîl, Ewropa, filah, Yehûdî evane herb nekirine. Ji hingî ve ji dinyayê herb, herba dinyayê a ewil a di dua û evqa herbê dinê wî. Kî va dikê? Ma ne kafir va dikin. Belê ê wadê ku misilmana cîhad kirmana hingî kafira ev fitne û fesadî nedikirin. Hingî kuştin û fitne û fesadî û herb çênedibûn. Belê. Lê belê niha hinekê ku derketine di bin kontrola Amerîka û Îsraîl de ne û goye divê em cîhadê dikin ev haya wan ne îslam e, ew ne cîhad e. Ew ji ber ku îslamê di çavê însana de reş bikin û cîhadê bi mislimana wehşet bidine nîşandan, ew pîlana wan ew e û di rûyê wan de jî gelek mislimanê nezan êdî ji îslam û cîhadê sar bûne. Na. Cîhada ku Xwedê Pêxember behs kiriya û Îslama heqîqî em ê vê bêjin. Kî jê aciz bê jî bila vê aciz bibe. Di Îslamê de cîhad heye. Sima qala îdî piştre got ma kî ya ji wî çêtir? Got zilamekî mu'tezîlun î bi tenê bê fî şi'bin mine şi'abî wilo di nav sera çiyakî ji çiyayeke de û ya'budu Rabbehu û îbadetê Rabbê xwe bike, teqwayiya Allah bike û defa însana bike şerrê xwe yanî nehêle zerara wî bigihê xelkê. A qencê însana ew e. Dîsa ji Ebû Seîdê Xudrî Xwedê jê razî bît bi Resûlê Xwedê gotiye Yûşîko hindik maye en yekûne ku bibe xeyre malil muslimîn qencê malê mislimana çi ye? Ğenemun pazekî ku yettebi'u bîha şe'fel cîbalî yanî ku di nav sera çiya de li pey pazê xwe û keriyê xwe yî paz bê. Wa mewaqî'el qetrî û derê baranê yanî di niwala wa de yefirru bî dînihî mînel fitenî tevlî dînê xwe ji fitna xilas bike û herê navsera çiyakî û çolekê, deştekê, niwalekê, zeviyekê, geliyekî û şêwlekî li wa dera pezê xwe biçênênê ku dînê xwe ji fitne û ji belaya xilas bikî. Yanî ne bi vî şiklî bê dînê xwe nikarê xilas bike ji fitne û fesadiyan. Yanî îlla wê dînê wî kevê tehlûkê de. Nêzîk e ku baştirê malê mislimana bibe pezê ku mirov wan bibe serê çiya û çêregeh yanî derê çêriyê deqene dînê xwe ji fitna û ji belaya û ji tehlûka dûr bike. Ebû Hureyre Xwedê jê razî be ji Pêxember aleyhissalatu vesselam rîwayet kiriye qal bê, Ma ba'asallahu nebiyyen illa ra'al ghenema. Xuda ti pêxemberek neşiyandiye illa wî pêxemberî şivantiya pes kiriye. Îdî hevalê pêxember jê re gotin ma ma te jî ya Resûlê Xwedê ma te jî şivantî kiriye? Got belê. Qale ne'am kuntu er'aha ala qerarîte li ehlî Mekketa ji ehlê Mekkê re ser çend dirhemka min şivantî kiriye ji bo çend dirhema yanî bi heq min şivantiya ehlê Mekkê min kiriye beriya pêxembertiyê yanî. Û dîsa ji Ebû Hureyre Xwedê jê razî bê ji Resûlê Xweda rîwayet kiriye enno qala, Min xeyrî meaşin nasî ji qencê meîşeta însana ye ku pê heyata xwe û jiyana xwe bidomînin. Min xeyrî meaşin nasî reculun zilamekî ku mumsîkun girtibê înane feresîhî bi hefsarê hespê xwe girtibê fî sebîlillahî Di riya Xwedê de û yetîru ala metnihî û li ser pişta hespa xwe siwar bûbê, kullema semî'a hey'eten ew fez'eten çiqa ku dengê bihîstina yanî ku bê hey di derkevne cîhadê guhê wî lê ku bê hey di derkevne cîhadê tara aleyhî û lê difirê di ser wê hespa xwe û yebtexîl qetla û diçê teleba herbê, kuştinê. Got ez ê herim di riya Xwedê de ez ê bi kafira re herbê bikim. Ewil mewte yan li kuştinê digerê mazannehu li cihê wê elheeb. Em bixwînin. Ku hevsarê hespa xwe di riya Xwedê de bigirê û. û çiqas feryadekî yan jî dengekî tirsê bibihîzê, li ser hespê xwe bifirê û êrîşî bidê cihê ku tê de bê kuştin yan cihê ku tê de bimirê. Erê. Li kuştinê bigerê. Yanî dera ku wê tê de were kirin yan jî dera ku wê tê de bimirê. Yan jî ew recul zilamekî fî ğuneymetin çend heb pezê wî hebin fî rasî şeafetin mîn hazî şeafî li serê çiyakî ji va çiyaya ew betnî wadi min hazil ewdetî yan di nava niwalekê ji van niwalan ku yuqîmu selate limêja xwe bike we yuti zekate zekata xwe bide we ya'budu rabbehu û îbadet ji Rabbê xwe re bike heta ya'tiyehul yeqîn heta mirin bigihîje da. Leyse minen nasi illa fi xeyrin. Ti elaqeke wî bi însanan re nebe illa bi qencî be. Yanî însan dînê xwe ancak bi vî hawayî xilas bike ji tehlûkaya û ji bela û musîbeta. Kerî pezê wî hebe û ji xwe navsera çiya kî bê, nimêja xwe bike, zekata xwe bide, îbadê ji Rabbê xwe re bike, ka heta mirin wî zetim bike. Heke na bê ez ê derkeme nava însana û di nav însana de herime sûka û bi însana re têkiliyê bikim û hene va bajar ez ê bişixulim îla wê kevê heramiyê de. Tu dimêzênî sikakê me dagirtîne ji pîrekê tazî, dikanê îçkiyê, ê bîrayê, ê qumarê, cihê fayîzê, banqayê fayîzê, her dever tiştê heramî û guneh a. Ê îlla însan tu bikê nekê têkilî wan dibe ya baş ew e ku navsera çiyakî be ji bo ku xwe ji wê heramiyê dûr bike. Wa axiru da'wana enelhamdulillahi rabbil alemîn. Em vê jî nexwînin. Daxwaza me herî dawî ew e hemd û xwestin her ji Allahê Rabbî Rabbil Alemîn.